Dem baş. Xwişk û birayê ezîzî hêjayê delal, hêvîdar rewşa we tevde xweş bê. Xudan Mesîh Îsa we tevde pîroz kê. Îro jî kêm dixwazin li ser pirtûka pîroz Încîlê Xudan Îsa Mesîh ji bo we şîrove bikin û çi wê bê serê vê dinyayê. Kerem kin guhdar bikin. Îsa Mesîh berî ku herê ezmana şagirtiyê xwe re got, Berî ku ez zîz vegerim erdê, wê 40 ser wê erdê çêbiba. Ji Meta, Încîla Meta, ji beşê 24 a sisê heta bi niha ez dixwazim ji we re bidim xwendin. Çaxê Îsa li Çiyayê Zeytûnê rûnişt, şagirtiyên wî bi serê xwe hatin ba wî û jê re gotin, Ji me re bêje, ka ev tişt wê kengî bibin? Çi wê bibin nîşanê hatina te û dawiya dinyayê? Îsa bersiva wan da û ji wan re got, Hey ji xwe hebin ku tu kes we nexapînê. Çimkî gelek wê bi navê min bên û bêjin Mesîh ez im û wê geleka bixapînin. Îro 300 îsan li dinyayê heye dixwakê Îsa Mesîh e. Dibê ez im Îsa Mesîh. 300 îsan heye. Û em dixwazin dîsa jî ki ji we re bidin famkirin. Ku Xwedan Îsa Mesîh ev gotinê ha gotina ku ji bo em fam bikin, ji bo em zanin ku Îsa Mesîh gotina wî rast e. Ji peymana kevin û ya nû, em bêjin Tewrat û Încîl, 3000 pêxembertî hatine cihê xwe. Îsa Mesîh dibêje di vir de, Hûn dengê şer û li ser şeran bibihîzin, hey jê hebin û netirsin. Tiştên wiha divê bibin, lê hê dawî nehatiye. Milet wê li hember miletan, padşayî li hember padşayên rabin û wê li cih cihan xela û erdhejan bi çêbibin. Lê ev tiştên ha hemû destpêka birûskê ye. Yanî destpêka şer û nexweşiya dinyayê ev tiştê hay biçûk in ji kê ku hûn dibînin bi çavê xwe. Mesîh çi dibêje? Dibê gel wê li gel gela rabin. Padşayî wê dijî padşayiya rabin. Li dinyayê tev de ji kê wê nexweşî çêbê, xela wê rabê. Îro em dibînin. Niha em di Ewropa de ne rast e ji kê. Gelê xelkê me hatine Ewropa nexweşî, nebaşiyê di wan astengiyan tiştî de hene. Lê em dibînin ku li Tirkiyeyê, Libnanê wan xelk ji gelek ji kî şepirze bûye. Qîmetê perê wan nemaye. Di vir de gelo çi nîşan e? Ev nîşana destpêkê ku şer yan ji kê wê werê destpêka nexweşiyê wê zêde bibê. Şerê li Şingalê, şerê li Rojava Efrînê wan, şerê li Kurdistanê ya Başûr, şerê li Bakur, şerê li Ermeniya wan jî kê berdewam dike. Şerê li Ewropa em dibînin roj bi roj zêde dibe. Em dimînin ku di dêra de, di xaçgeha de serê mirova tê jêkirin. Em dibînin ku li ser ji derveyî meydanê ku serê mirovê Ewropî tê jêkirin. Ev destpêka şeran û nexweşiyê ye. Bes Îsa Mesîh dibê netirsin. Ev destpêka wan e. Hê dawî nehatiye. Dibê wî zêdetir bibê Xudan Îsa Mesîh dibêje. Belê xwîşk û birê min hêjayê delal. Hûn dibînin ku dinya ber çi ve çî. Em dibînin ku nexweşîna korona çiqa bandora xwe li dinyayê dike û dinya tev de ketiye bin bandora wî û ji tirsa. Em dibînin ku bi roj mirov di vê nexweşîna ha de şepirze û em dibêjin lawaz dibe û dimirin jî kê. Bes Xweda Îsa Mesîh dibêje, dibê ev destpêka wan e. Hê temam nebûye. Dibê hê wê zêdetir bibe. Bawer bikin wê roj rojê din wê bi ser kevin û wê nexweşiya dinyayê wê bêhtir bibe. Em dibînin ku li Amerîka ku Trump li dijî Biden ku her du jikê ku şerekî dikin şerê ne em bêjin çekana, şerê wan em bêjin siyasetvanî û bi gotinê xwe dirabin di hev de. Em dibînin ku çi fikra Biden e, em dibînin ku çi fikra Trump e. Lê fikra min ne ser siyasetvanê dinyayê ye. Em dixwazin bidin famkirin ku çi li dinyayê niha çêdibe. Dinya bandora xwe, bandoreke ditînê dinyayê. Îro em dibînin ku dinya wergerhê rengekî din xwe hûşk û birêm lê hêjayê delal. Dinya wisa namînê wek fikrê ku hûn difikirin. Hûn herin ku derê jî kê hûn rehetî û aştiyê nabînin. Dinyayê de ti dinyayê de hûn çiqasî bigerin jikî aştiya dinyayê nabînin. Dinya gihîşta dawiyê. Dawiya nexweşî û neqenciya xwe. Em dibînin ku Îsa Mesîh got çi got? Got berî ku ez werim ev qa tiştê niha wê çêbin, wê zêde bibin, bes ev destpêka tişta ye, wê hê xerabtir jî bibin Îsa Mesîh dibêje. Şagirtên Îsa Mesîh Xwedan digot, Tîmoteos, Tîmoteos de do beşê sisê ye, yek heta bi şev. Lê wê bizane ku di rojê dawî de wextên dijwar wê bîn. Çimkî mirov wê bibin xwehêz, perehêz, pezinkar, pozbilind, çirekar, neguhdarên dê û bavan, nankor û nepak. Bê dilovanî, berhem, buxtankar, çilek, har, neyarên qenciyê. Xayîn, rêkdar, qure û ji Xwedê bêtir ji kêfê hez bikin. Wek şiklê jiyanê Xwedayî nîşanê bidin lê wê hêza wî înkar bikin tu xwe ji yên wiha dûr bixe. Em dibînin ku di vir de bi rastî jî kî ev tiştê hatin cihê xwe. Bi rastî jî kî ev tiştê her rû bi rû zêde dibin. Yanê em dibînin ku îro zaro jî kî li dê bava guhdarî nakin. Em dibînin ku mirov li pey malê dinyayê diçê. Perehêz, mirov li pey malê dinyayê dibezê. Bes mirov bawer nake ku rojekê wê bimrê rihê xwe bi ku de bibê. Mirov bi rihê xwe nafikirê bes bi malê dinyayê difikirê. Mirov bawer nake ku rojekê wê çavê xwe bigirê wê li vê dinyayê winda bibê. Bes gelo gava tu çavê xwe li vê dê bigirê tu çavê xwe li ku dê vekî? Te ev tiştê hev fikir kiriye xwişk û birê min ê hêjayê delal. Tu dizanî ku rih tu car namirî. Îsa Mesîh di gotina xwe dibêje, Jiyana herheyî Padşaya Xwedê de heye û jiyana agirê dojehê ê cehenemê heye. Ê ku bawer bike ji min wê xilas bibe heta hetayê. Ê bawer neke wê winda bibe heta hetayê. Herheyî ji bo mirova tev de heye. Herheyî ji bo hemû ruha heye. Bes herheya ku mirov tê de herî cûde ye. Êgo însan di vê dinyayê de tobe nekiribê û Îsa Mesîh qebûl nekiribê xilaskarê xwe, her heya cehnemê agirê dojehê ye. Ev ne ku yanî mirovek ez dixwazim te bitirsînim. Ev rastiya Xwedê ye. Xwedan dibêje her mirovê ku rehma min qebûl neke ew ê winda bê heta hetayê. Îro wexta ku te Xwedan qebûl neke Tê winda bibî. Xwedan Îsa Mesîh ji bo te qurban kir, ji bo gunhê min û te. Ji ber wê kî Îsa Mesîh dibêje, Di bêdawî ev qetiştê hewê zêde bibin. Me xwend, we jî kê hûn karin dîse ji kê guhdarî bikin, hûn fam bikin mirovê dinyayê îro hûn dibînin ku çiqa nexweşî ye. Mirov ser malê dinyayê çi bi serê hev dike? Mala hev dixera dikin. Mirov têr naxwe. Zaro biya dê û bava hew dikin. Nepakiyê dikin, nexweşiyê dikin. Di Ewropa de hemî dere de jî kî eynen ev halê mirova ye. Di Meta de di beşê 24 a 12 çi dibêjê? Dibêjê bi zênebûna. Neheqiyê hezkirina gela wê sar bibe. Çi dibêjî? Bi zêdebûna neheqiyê de hezkirina gelan wê sar bibe û neheqiya ku li dinyayê niha çê dibe ûn bi xwe dibînin. Çiqa neheqî ser mirova dibe. Hûn dibînin ku serê mirova tê jêkirin. Hûn dibînin ku mirov perçe perçe dikin. Hûn dibînin ku li her derî ev tiştê ya zêde dibe. Hûn dibînin ku li her derî ev tiştê ha karê xwe dike. Ji ber wê kêjikê xwişk û birayên min hêjayî delal, çavê xwe veka tê bi ku verê xwe te ku îro tu bimirî. Û bi rastî jî kêm dibînin ku neheqiya vê dinyayê gelek zêde bûye û dilê mirov sar bûye. Mirov bê hezkirin maye. Mirov bê aştî maye. Mirov naxwazê ku jiyanek xwe derbas kê bi xweşikayî. Mirov hiş xwe nakê. Bes ev mirovê wisa dikin ê nebaşiyê dikin ew hemû çijikê karê tariyê dikin û ber tariyê ve diçin. Ji ber wê kêjikê Îsa Mesîh dibêje ev qet tiştê hewê werê ser wê dinyayê û neheqiya dinyayê dibînin mirov serî ji ser mirova jê dike. Ev wek kengî tiştê ha bi çavê xwe dîtiye bes îro em dibînin bi çavê xwe. Ji berê ve dê bav û kala geleke tişt mer gotin bes îro me bi çavê xwe ev tiştê he dît. Bes Îsa Mesîh dibêje berdewam bike wê ev tiştê he zêde bibe. Ev tiştê he nasekinê. Ev destpêka şerê giran a. Hê maye. We xeberek me kurda dibê ev lê lê hê lê lo ê lo lo maye xwîşka min bê hêjayê delal birê min. Ji ber yekê jigê xwîşk û birê min hêjayê delal. Ez dixwazim ku bedim famkirin ji bo çi ev tiştê hewê werê serê min di rûyê vê dinyayê. Mîna dema Nebî Nuh. Îsa Mesîh ku mirov di wê demê de dizewicî, dixwar, divexwar, karê xwe dikir. Bes dema Nebî Nuh ku ji wan re digot ku gelî mirovê dinyayê, gelê beşer, Xwedan tofanê wê rakî li ser guneh, ji gunehê xwe vegerin. Bes kesî jî bawer nekir. Tenaziyê xwe pê dikirin. Digotin kanî wê çawa tofan rabê. Erdeke be repî rû, erdeke ziwa. Te gemiyek çêkiriye wê çawa tofanek wê rabê wê avê te hilgirê. Pê dikeniya. Îsa Mesîh dibêje çawa dema Nebî Nuh mirova bawer nekin, dawiyê jî gelek wê bawer nekin ku ev tiştê ez bêjim rast e. Dibê çawa dema Nebî Nuh Mirov bawer nekir ku ne wê tofan Xweda bînî, dema ku ez bêm jî kê kes bawer nake ku ez ê bêm. Îsa Mesîh soz daye ku carê divegerê erdê û hemiçkî bawervanê xwe yê ku bawer dikin wan xilas bike, wan bibê ezmana. Ev ne xeyal e, ev rastî ye. Ev ne diyanet e, Îsa Mesîh Xwedayê zendî ye. Û her kesê bawer bike wê ne tek ji fikrê xwe va tişta zanibê, wê ji rihê xwe, ji canê xwe, ji dilê xwe wê bawer bike. Ji ber ku Xwedan gava ku mirov bawer dike, Mesîh qebûl dike, Xwedan rihê pîroz diyê de. Bi rihê pîroz mirov tê hilbijartin. Bes di Meta de Îsa Mesîh got şagirtiyê xwe. Meta 24, 37 heta bi 44 a. Lê heçî ew roja û ew saeta ne milyaket zanin û ne jî kur. Ji bav û pê ve kesek nizane. Ka di rojê Nuh de çawa bû hatina kurê mirov jî wê wisa bê. Çimkî di wan rojên berê tofanê de mirovan dixwar û vedixwarin. Jin dianîn û mêr dikirin. Heta ew roj ku Nuh ket gemiyê. Eynen çawa min ji we re got, Îsa Mesîh dibê, Berî ku ez werim, mîna dema Nebî Nuh mirov dizewicî, dixwar, divexwar, jin ditanîn. Dibê, mirov di bawer nedikir ku ew rojê tofanê werê. Lê heta ku Nebî Nuh ket gemiyê û av tofan rabû û av hat ji baran ji ezmana û ji erdê kaniyê binê behra de teqiyan û rabû ser xwe av. Ji ber yekê jî Îsa Mesîh bê eynen wê dema ku berî gozê mirovê wisa bê. Îro em dibînin ku mirovê dinyayê dibê bêhtirê mirova jî kê dibê Xwedê tune. Gerek hene dibêjin dibê zevya Xwedê ya. Dibê tebîe Xwedê ya. Dibê gelek hene dibê tebîe dayika me ya. Bes ev hemû emelê destê Xwedê ye. Ev hemû rehma Xwedê ye ji bo me kiriye. Xwedê hemû zeviya, hemû çirjikê, tebîe hemû ji bo mirova daye, ji bo mirov karê xwe têd bike, bixwe, jê vexwe, lê cih bike, war bike. Ev hemû ji bo mirov daye Xwedê. Xwedê ji bo xizmeta zarokê xwe ev tiştê ha kiriye. Lê Xweda dibêje xezeba min li ser guneha. Piştî ku Îsa Mesîh ev tiştê ha got, wan pê nizanîbû dema ku Nebî Nuh got, gava ku Nebî Nuh ket gemiyê Xweda Mesîh çi bê, wan pê nizanîbû ku ew çi wê çi bibê. Heta ku tofan rabû û ew hemû bi xwe re birin. Hatina kurê mirov jî kê wê vî awayî bê. Hingî du mirov wê li nav zeviya bin. Yek wê werê hilgirtin, yê din wê bimînê. Du jin wê bi destar bihêrin, yek wê bê hilgirtin, ya din wê bimînê. Loma hişyar bibin. Çimkî hûn nizanin ku xwedanê we kujan rojê wê bê. Dibê du mirov wê karê xwe bikin li ser erdekî ser zeviya bê, li ser destar dipîrek destarê xwe bihêrin. Dibêjê di wê rojê de yekê bahwer bikê yek jî bahwer nakê. Yanî Xweda Mesîh dibêjê di mirovê dinyayê cude ne. Mirov hemû çi karê xwe dikê, jiyana xwe derbas dikê, bi hevdir jiyan dikin lê mixabîn ne hemû çikê xelas bin. Tek yê ku bahwer bikê wê xelas bibê. Di vir de Îsa Mesîh çi dibêjî? Dibên dema Nebî Nuh jî kî mirovê dinyayê tev de jî kî di xew de bûn. Bawer nedikirin ku roja tofanê ê werê, hemiçke jî kî tanazê xwe dikirin û dîwê xwe nedan gotina Xwedê. Lê em zanin ku Îsa Mesîh çi dibêjî? Dibê heynen da dawî jî kê wê wisa bi dawiya dinyayê, berî ku ez werim mirovê dinyayê dîsa jî kê bawer nake ji wa gotinê min. Dema Nebî Nuh mirova guhê xwe nedayî de. Ez ê mînakê bînim. Dema ku xelkê me yê Şingalê, xelkê me yê Zidî cih û xwarê xwe de razayî, nav zarokê xwe de rehetiya xwe û aştiya xwe derbas dikirin nav hevdû de. Wan ti car bawer nedikir ku rojekê DAIŞ'ê were û bikeve malê wan û mala wan xera bike. Ez bawer im heger ku zanîbûne ku rojekê DAIŞ'ê were wan wê karê xwe bikirina û nehiştin ku bikevin malê wan. Lê dema Nebî Nuh jî kê wisa bû. Kesî bawer nekir û karê xwe nekirin. Dema ku tofan hat heme ketin nav avê û xwe niqîn fetisîn çûn. Di vir de jî kêm dibînin gava ku xelkê me Şingalî li malê xwe bû, li cihê xwe de bû, li warê xwe bû. Heger ku yekî hîne ji wan bigota berî hînî bi salekê, du sala jî kê, heyvekê, du heyva, heftiyekê DAIŞ'ê werê wê mala we xira bike. Wê bahwer bikirina, bahwer nadikirin. Ti car jî bahwer nakirin. Ji ber ku heta mirov newê serê wî, çavê xwe nebînî bahwer jî nake. Lê xweska min bi wî mirovî, Îsa Mesîh dibêje, xweska min bi wî mirovî ku bi çavê xwe nebînê û bahwer bike, Padşa wî li ezmana wê pir xelatiyayî bilind bê. Di vir de jî kî tê xuya dikirin ku mirov gelek hatiye xapandin. Hatiye xapandin ku tiştekî fêm nake ji xeyrî dîtina çavan. Lê Xwedê ne li ber çav a. Xweda rast a, ne li ber çav a. Lê Xwedê diaxiva, Xwedê hez dike, Xwedê jiyan a, Xwedê li her derî ya. Danûstandina mirov karê bi Xwedê re dostanî çêbibe. Mîna Îbrahîm Xelîl dostaniya Xwedê dikir. Xwedê bê Xweda Îbrahîm Xelîl re da dostand. Xweda mercî dê û dê stînê. Gelek ji we bêjin bê çawa Xwedê dê û stînê, Xwedê. Tevî pêxember er. Na, ev ne tiştekî rast. Erê Xwedê pêxember er dest pê kir. Bes piştî ku Îsa Mesîh hat, Xwedan Rihê Pîroz şiyand. Îsa Mesîh çi got? Ku ez ê herim û ez ê Rihê Bavê xwe bişînim. Û ew ê bikeve jiyana we û nê bi Rihê Pîroz bên hilbijartin, Rihê Xwedan. Û her mirovê ji Îsa Mesîh bawer kê Xwedan Rihê xwe yî bidiyê de. Xwedê diyaneta yî tune, Xwedê bê diyanet e. Xwedê diyanetek çênekiriye, mirova diyanet çêkiriye. Ji ber wê ke Îsa Mesîh dibêje, Yuhenna 14 şeş dibê, Ez im rî, ez jiyan, ez rastî me. Kesek nikare were Padişa Bavê min gune nava min re bê. Di vir de dema Nebî Nuh, Îsa Mesîh çi dibêje? Dibê çawa îro ku dema Nebî Nuh hat bîra werkirin û xelkê bahwer nekir, dîsa ji kê kesek bahwer gelek jî bahwer nakin ku ez ê werim. Îsa Mesîh dibê ez ê werim, ez niha ji te dipirsim. Tu bahwer dikê ku rojek Îsa Mesîh werê? Xelkê me yê Şingal jî bawer nekir ku rojekê DAIŞ'ê werê. Heger ku zanîbûne DAIŞ'ê werê, wê parastina xwe bikirina. Lê wan ti car bawer nedikir. Lê piştî ku DAIŞ hat, bi çavê xwe dîtin ne wisa ye. Û çi hat serê wan? Mala wan xera bû. Ne wisa ye. Di vir de jî kî Îsa Mesîh dibe roja ku ez werim, wê dinya hingî wê li hev kevî. Xwedan wê bi çav werê dîtin, heme çav li dinyayê wî bibînin. Lê gelek wê bêjin, Bêya kevirno, ya latno, li ser me wan xwar, em bimirin em viyê ku ser ewratê em nebînin. Çima? Ji ber ku zanin ku dawiya wan hat. Ji ber ku zanin ku hemid guneh de ne. Xezeba Xwedê ne li ser te ya. Xezeba Xwedê li ser guneh a. Û hemiçk me hemiçka guneh kiriya. Kesekî me bê guneh tune ya. Heger lê bes em gunê xwe bînin ber Xwedan, Xwedan dilsoz û Xwedan adil e. Xwedan Îsa Mesîh çi bê, dibê her kesê werê ba min ez ê li hemû gunehî bibihorim û ez ê jiyana ebedî bidim wan. Xwedan defret daye û Xwedan rehm kiriye, xwîna xwe jî ji bo me daye Îsa Mesîh. Ji ber wê kişkê em bi wê xwîna yî tên şiştin. Xwîşka min, birê min. Guhê xwe ned xelkê, guhê xwe ned diyaneta, guhê xwe ned fikrê mileta. Dinya ber ber tunebûnê ve çê, dinya va windabûnê ve çê. Bes tu karê îro tu jiyana xwe bidê Îsa Mesîh tu rihê xwe xelas kî. Beden wê her bimirî. Bedena ti kes mirov goştê xwî nikarê herê ezmana pirtûka pîroz Încîl bêjê. Lê rihê te yê bi ku ve herî. Îsa Mesîh dibêje, Heger ku dinya tev de ya te bê, hemiçik malê dinya yê te bê, lê çi fêde heye ku rihê te bikeve cehnemê tu rihê xwe winda bikî? Bi rastî jî kî ev tiştekî cihê xwe de ev gotina xwe dan dîsa. Kesî malê dinyayê bi xwe re nebiriya, lê wê rihê te çi piwerî? Şiyar bibe ji xewê xweha min birê min, berî ku Xudan Îsa Mesîh were. Lê ku roja ku bê, Tu bahwerviya xwe bitînî. Xweda zorê li te nake tu bahwer bikî. Xwedan vaye dibêje kerem bike her kesê werê ez ê bidimê de. Lê ê got newê ew ji kîsî xwe çê. Mecbûr Xwedê jî kê guneh mehkeme bikê. Bago min got Xwedan xezaba yî ser guneh a. Lê kesî bê guneh jî tune ye mirov. Her kesê guneh kirî ew nikarê padşaya Xwedê derbas bibê. Lê Xwedê jî kê çi dibêjê? Xwedê hefokar e û bextewar e û rehma wî pir bilind e. Dibê her kesê werê gunehê xwe eşkere bike li ba min, hefokirinê bixwazî ez ê wî xilas bikim Îsa Mesîh dibêjê. Dibê ez ê hemû gunehê te bibexşînim. Ji ber wê kê jî kê xwe min birê min. Wek min ji te re got, xelkê me yê Şingal bawer nedikir ku rojekê ku wê DAIŞ werê û mala wan xira bikê. Nebî Nuh jikê dema wî jikê kesî bawer nekir ku Xwedan wê tofanê rakê û hemû jikê tofanê donda bibin. Îsa Mesîh dîsa îro jikê dibêjê, Dibê ez ê rojekê bêm û her kesê bawer bike ez ê wî xilas bikim. Li benda te ye. Tu bi xwe dikarî soza xwe bidî. Xwedan zorê li te nakê. Xwedan dibêje, Werin ba min ê bergiran û westiyayî, Meta, ya yazdeha 28 a. Werin ba min ê bergiran û westiyayî, ez ê rehetiya xwe bidim wan. Eger ku xwediyê xanî zanibê ku bi şev dizek wê werê mala wî, ew ê hişyar bimînê. Û nehişt, nahêlî ku ew ê diz bikeve mala wî. Di vir de jî kê Xwedan Mesîh dibêjî, Ji ber vê yekê hûn jî amade bin. Çimkî Kurê Mirov wê di saetekê de bê ku hûn nizanin. Di vir de Mesîh çi dibêjî? Dibê hingî hûn nizanin di kuja rojê de ez ê werim. Hişyar bin. Heger ku mirovekî di mala xwe de bê û zanibê ku di wê şevê de yekî dizî werî mala wî, wê diziyayî bikî, ew mirov di wê şevê narazî. Wê hişyar bimînî, gava ku wê diz hat, nahêlî ku bikevî xaniyê wî. Û eyne di vir de jî kê tê xuya kirin ku em mirovê dinyayê razayî ne, di xew de ne, di xewa çi de ne? Di malê dinyayê de, li emelê dinyayê de, li pey pûtperestiyê, li pey diyaneta diçin mirov xwe winda kiriye. Bes em hemû çik zanin jî ku îro 3000 diyanet li dinyayê hene, diyanet nikare me xelas kin. Her kes bê rastî me. Bes em tev de jî kêm dizanin ku Îsa Mesîh di hemû dinyayê de navê wî bela ye. Çima navê wî? Pirtûka pîroz Încîl çi dibêje? Dibê xelasî tune ji xeyne di vî navî de, ne li erd û ne li ezman. Gelek tişt hene ku bînin ser ziman. Îsa Mesîh dixwaze ku mirovê me dinyayê tevdejikê bidê zanîn. Çima xwazê me xelas bike? Dema Nebî Nuh dejikê, mirovê dinyayê bawer nekirin ku tofanê werê û hemû çik jikê di nebaweriya xwe de, di nezaniya xwe de hemû çik winda bûn û heta îro jikê kesek ji wan hew xelas bû heta heta di agirê dojeyê de ne. Di vir de em dibînin ser ziman. Heger ku xelkê em bêjin xelkê Şingal ku zanîbûna xelkê me Êzidî ku zanîbûna ku DAIŞ wê werê wan wê bikeve ser dilê wan û em bêjin Kurd de ji wan em bêjin. Xweda li ser pêxembertiya Şamê û Sûriyeyê çi dibêje? Li ser Sûriyeyê Xweda çi got? Pêxember Yeremiya beşê 49 rêza 23 heta 25 e dibêje, Ev peyama Xwedê li ser Damaskos yanî ser Şamê ye. Neştê cîhan Hemat û Arpat dilşikestîna ji ber ku wan xeberê ne baş standine. Wan her cesaret winda kiriya, ew mîna deryayekê yanî weke behrekê qeşenga bahozeke bêdeng in. Xelkê Damaskosê bê çare ne û bi serê xwe reviyan. Ew jî hêla tirsê û êşê ve mîna kedê yanî mîna pîrekê lê jina dûcanî ket yanî ku em bêjin ku ket ber halê welada xwe. Damaskos, em bêjin Şam, êdî winda dibû. Bajarê navdarê ku pir şa bû. Çi dibêjî? Dibê ev bajarê Şamê wan xelk di tirsa wê de û di hêza tirsê de bêcesaret bû wê winda bike û hê maye jikê. Yanî me got jikê li dema em dibînin ku li aliyê Rojava yanî jikê li aliyê Sûriyeyê tev de jikê hemû çik ketine îro bin badara şer de ye û şerê wê jikê îro heta îro jikê berdewam e. Gelek di bawer dikin ku rojek wê aştî çêdibe. Lê bawer bikin aştî qet li wir çênabe, wê xerabtir bibe û wê zêdetir be jî şer. Gelek ji we bêjin wê çawa ev tiştê hat çêbibê. Bawer bikin, îro wexta ku Pêxember Yeremya got ku ev qe tirs û ew qe bê ser xelkê Şamê û eskerê wê û hemû çik şervanê wan û hemû çik wê ji tirsa wê cesaretê nikarin bistînin, wê bi tirsê bikevin û bi xofa bazdana xwe wê bi devera kevin û ev jî kê destpêka xerabûna Sûrî tev de ye. Îro Sûrî tev de gişta jî kê xerab bûye. Li hê pirtûka pîroz dibêje Şam wê teve jî xerab bê. Îşaya pêxember jî kê 17 yek jî kê dibêje ser Şamê. Ev barê Damaskos ev e. Vaya Damaskos êdî bibe bajarek lê komeke kevir ji hev ketiya. Çi dibêjî? Dibê Damaskos, bajarê Şamê dibêje ev bajarê Şamê wê rojekê wê werê xerakirin û wêrankirin û keverek li ser kevirekî namînê dibê hemê wê bikevê. Belê xwe birê min delal. Gava ku em va tişta tînin ser ziman em dixwazin ku miletê me hemû çik jikî fehm bikê. Ku Xwedan soza xwe bi cih tînê û ti carî soza xwe winda nakê. Xwedan Îsa Mesîh li benda te jikî ye. Xwazê te jî xelas bikê. Dema Nebî Nuh jikê kesî bawer nekir. Dema Şingal jî kesî bawer nekir. Got ku di DAIŞ'ê werê wan. Dema em do kesî bawer nekir ku tofanê bê serê wan. Dema ku em vê jikî niha tê de Îsa Mesîh dibêjî, Mirov wê gelek baweriya xwe neynin. Wê bêjin Mesîh me navê gelekî bê diyaneta min. Îro îslam milyarek û nîv e. Li pey Mehmed diçin. Ber kevirekî reş diçin kevirê reş maç dikin. Lê xelasiya xwe ti car nabînin ve erf û adetê ha. Ez karim ji yekî misilman îro bipirsim. Yanî yekî êzîdî be yan jî yekî bûdî be çi şikil be. Îro tu bimire tê bi ku diherî? Nikarî bersiva min bida. Çima ji ber ku Diyanet dibê bike û bike û bike belekî rojkê Xwedê te xelas kê. Belkî Xwedê rojkê rehma xwe li te kê. Bes ev Xwedayê ku hiş te nekê û tu ji her tiştî jêr bikê û tu nizanibê tê sibê bi ku veherî, çi fêde te jê heye? Tu çima xizmetê jê re dikê? Bes Încîlê de Îsa Mesîh çi dibêjê? Dibê zatime hemiçkê windabûyî ez xelas bikim. Herin dinyayê tev de Îsa Mesîh dibêjê di me te de. Dibê herin hemû qewmiyetê dinyayê mizgîniyê bidin wan. Ez hatime xwe ji bo hemiçka qurban kiriya. Her kesê werê ez ê jiyana ebedî bidimê. Ji bo te jikê Xweda Mesîh xwîna xwe da û li benda hatina te jikiya. Xweda ji te hez dike. Xweda naxwazê ku tu winda bibê. Xwedan Mesîh nabê belkî tê xelas bibê. Dibê 100%. Dibê bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim. Her kesê werê ba min û ji min bawer bike ez ê jiyana ebedî bidimê de. Dibê heger ku gunhê te ji xwînê sortir bin, ez ê ji pambû berfê spîtir bikim. Heger ku gunhê te mîna çiyakî bilind bin, ez ê ji erda rast rasttir bikim. Dibê ez gunhê te qenc hew tînêm bîra xwe. Ez ê gunhê te hemûçkî bavîm paş xwe. Xwedan nabê belkî Xwedan bê werin ba min, werin ez hatima we tevde xilas bikim. Xwedan dixwazê gelo ser te maye vêca. Tu jî xwazê ku xilas bibê xohê min birê min. We daye dûv pûtperestiya ereba ew bi xwe serê hev di jê dikin mala hev di xera dikin. We daye pey erf û adetê ereba hemî jî kurd, tevaya kurda. Ez bêjim tevaya kurda. Çi xelkê bisilman xwe kurd hesêb kê, kurdê ku bisilman xwe hesêb dike, ya jî xelkê me feqîr û belengaz ê êzîdî ê ku dana pey Şîxadî Edey bin Mizafir. Hûn hemî çik jî kê hûn şaş kirina. Ev tiştê helê konî lê lê bikin, şiyar bibin. Çima hûn bawer nakin ku Xweda ji we hez dike? Gelo te bihîstiye ku rojekê Diyanetê de cem kîtabeke wan, pirtûkeke wan, belevokeke wan te jî bihîstiye ku Xwedê gotiye Xwedanê wan ê ku ew bêjin em zanin ku ne Xwedê ye. Seriye jî dikin her tiştî dikin nibê Xwedê gotiye. Jina çar jin sê jin nedî nibê Xwedê gotiye. Bes te rojekê bihîstiye ku Xwedanê wan gotiye Keça min kurê min ji te hez dikim. Qet nikarin bêjin Xwedê ya bo. Ji ber ku wan nikarin wî lê lê bifikirin, xelatiyekî şaştiyekî jî kê li dervayî bifikirin. Dibêjin Xwedanê me em xizmetayî bikin xulamê wî ne. Lê mixabîn hûn hatine xapandin, ev ne rast e. Xudan Îsa Mesîh dibêje, Hûn ne xulam in, hûn hevalê min in. Dixwazê hevalê Xweda bê, dixwazê xulamê pûtperesta û dîna bê. Hêvîdar im hûn va tiştê hev bifikirin û kij we jî kê amade bê, Xweda li benda te ye. Berî ku Xwedan Îsa vegerî, tofanê dinyayê wê zêdetir bibin û wê xerabtir jî bibê. Ev destpêk e. Hê tevahiya tofanê xelas nebûye. Vê derbê Xwedan wê dinyayê bi agir bişewitînê. Bimîn xêr û xweşiya Xweda Mesîh û bimînin. azadiyê de. Xuda wan tevde bereket û pîroz bike bi navê Îsa Mesîh. Spas.